Birayê min, bi destûra we ez ê bala we bikişînim ser sporê. Niha li hemû cîhanê di navbera FIFA'yê de, sînorê FIFA'yê de sê heb taxim yê piştgiriyê wan têne hilbijartin. Bi rastî kelecanekî gelek mezin heye û her wiha tîmekî jî tîma Zaxoya rengîn, Zaxoya xweşik e. Bi bîr û baweriya min li her çar perçe Kurdistan û bi taybetî jî di nava Kurd û Kurdistaniya de. Em wer bikin ku bira tîma Zaxo, alîgirê tîma Zaxo di FIFA'yê de di vî hilbijartinê de bibe yekemîn. Ji bo navê yekê jî piştgiriya we hemiya, piştgiriya me hemiya gelekî gelekî muhîm e. Carek din banga min li her çar perçe Kurdistan, keç û xortan, navseriyan û hemû kes û kesayetan em piştgirî bidin da bi ku bira tîma Zaxo bibe yekemîn. Ka werin em bi hevdu re dengê xwe bidinê bira bête hilbijartin. Spasiya we hemiya dikim, bimînin di xêr û xweşiyê de. Zor spas.